Wallahi ya bintî ne muanatê me tenê, muanatê millet gişî ne. Yani ne hal heş 20 roja av neyê, heş 22 roja av neyê. Yani dar bê bê av çênabe, ne insan, heywan bê av çênabe. Em ê çilo bikin inşallah helkê ji me re bibînî ser vê avê. Yani ne milletê me tenê li vir e. Yani hezar millet ketine Hesekê. Ji Amûdê ketine Hesekê, ji Dêrê ketine Hesekê, ji Helebê ketine. Yani hezar millet ketinê û lazim helek hebe, lazim. Dewleta Tirk. Yani ew dijmin e û ekîd dixwaze tedê li me bike heta tibê bes yani. Yani dijmin e ew. Ne yani çi bi destî bê, bi destî bê avê jî ne di me nade û bi destî bê nan jî ne di me nade. Tiştê bi destî bike ew dijminê me ye. Yani wê bike. Ya bintî heta ge Tirk di elok de bin em Em ê wilo bin. Yanî mustehîl wet'ê me. Yanî wê av bicelisi, wê sê roja bê û sê meha nayê nehil. Yanî heta Tirk di elok de bin wê halê me jî ev hal em ê jî wê milet tî bi. Na wallah av ne paqij ya bintî û em amin nabin xweşik ji her kes sahrîca jî bikirin. Ava yanî carê carna a te'lî te'l ji bîrê ji bîrek mentiqê da digirin wê bînin ji me re. Ne tehali bes kam ê çi bikin. Yanî qeder li imkan me re dixwaze piçkî ava hema eleqil şêrîn be. Bes ev av jî a tînin ne ava dirist e û ne salih li şirb e û bi xwedê giş nexweşiyî jî. Ê bes ya Rebbî mê çi bikin? Berê berê gelek halatê tesemmum çêdibin, ishal çêdibe zarok xaseten zarok yanî buniya zaroka daîf. Ey vê avê qebûl nakin ava nexweş e a ne baş e a ne salih ji vexwarinê re û qudreta xelkê tune jî beqînê bikirin giş. Yanî anka malin hene karin bikirin çar şexs in sê şexs in bes malin hene 20 yanî rojê du tert av têra wan nake û berê xelk halî ava dê dikirin û a beqîn jî bikirin yanî gelkî zor e ser milet. Ne xema kesek ji kesekî ye. Meselek erebî heyî dibê û kurmancî dibê ê destî di avê ne wek destî di agir de yî. Ne xema kesek ji kesekî ye. Em ê te'bê dixwin û em ê meriziyê dixwin û ê em tî dibin û te'del milet hatî. Ne xema kesek ji kesekî ye bintî. Wallah ji bo vê avê em gelkî diezibin û şeş mehê me ma av nedîtî tê her 20 roja tê ji mehkê tê jî nagihê me. Hara me bilind e û harê biniya me û biniya jora me tê ê me bê av dimînin. Hinek ji xwe re avê dikerin, hinek jî wed'ê wan nasamihînin û zarok nexweş dikevin û ev av te'l jî yanî meda mana êm xwe ez meda min xera bûye û zarok tew xerabtir in û zehmet e. Bîra gişa naşixulînin û av nagihê Hesekê û te'de cel milet tê. Milet gelek bê av dimînin û ev avê ê beqîn dikerin, ê bendî avênin û dînemo jî em dişixulînin, dînemo jî hinek ê heramînin, hinek jê danakişînin. Ê em li ber dimînin heya destê sibaha jî em danagirin û em dikerin. Ev yanî havîn zehmet e, hero insan xwe dişo, çeka dişo, em bê av gelkî zehmet e welleh. Gelkî av zehmet mero bê av dimînin gelkî zehmet. Yanî hinek hedekî ji vê dewleta Tirk re deynin yanî vî Ji me re bi helekê deynin, bihilînin, ma lazim hinek rabin. Yanî bilfiil nema hew te'de gelkî li me hatiye.